Alors, samedi. Et on a le combien? 7. 7 quoi? Mars. 7 Mars. 7 mars. 7 mars. Très bien. Et quelle année? 2020. 2020. 2020. Et cours numéro combien? 41. 41. 41. Très bien. 41. 41. 41. 41. 41. Ok. Écrivez ça sur votre feuille. Bonne mission bien. 41. و تلفون خود تخنا مودا تیاری با او اج یا خود خمه جبینا تلفون خود تخنا مودا تیاری چون او او دبه سیگنال دده او هر تلفون خود مودا تیاری کرم آخره ها او دبه چیز بزاد که سر قمره. C'est bon? او تلفون گوکانه. گوکان تو چه بگلت که قربان برم. Kuru önemli be. Her cevap xwe bide paşê were. Tamam. Aa Mustafa Mustafa Kerem ke. Peki Mustafa. Oğlum ama ödem Gökhan jî. Kav ya dan ser ewawi, dan ser masawi. Ama ya Gökhan he. Eva jî ke Mustafa'ya. Kerem ke. Khirati. Tamam ben nivîsî. D'accord. Ödev çekir her bir şey. Her bir şey. Süper. Okey. Telefon xwe têkine moda teyarê. Tamam. Süper. Okey. Cimet em biçekî tekrar bikin tekrar dersa dinê ez ê yek û yek ji we pirsa pirsim ka bê hûn dikarin cewaba min bidin ya na. Okey em aha yek û yek û her. Na ya hemiya ez ê biçek tevê ev kim. Okey. Alors, Mustafa ji min re bêje bêje ez her roj li fîlma dinêrim. Je regarde deux films tous les jours. Okey. Bêje ev sê mehe ev sê mehe ez her roj li fîlma dinêrim. FC Mehe. Evet. C'est trois mois. Non. Hein, FC Mehe. Depuis. Hein, depuis trois mois, je regarde deux films. Je regarde des Des films. Bravo. Super. Abdullah. Tu tişê qula ez ê pirsim nere ne. Bêje bêje du me na bêje ez îşekî digerim. Je cherche işçilik. Un travail. Très bien, je cherche un travail. Bravo. Bêje du mehe du mehe li îşekî digerim. Deux mois, je cherche un travail. Deux mois, je cherche un travail. Tişekî nekê me? Depuis. Depuis. Depuis maintenant. Depuis deux mois, je cherche un travail. بني جماعة اولا جملة پر خوشه نه yani تو بکابی ویا بجی اما چکی کرکی پاک yani سر وقتی که انسان سر وقتی بجی اوا سه ماه از ایشه کید گرم اف جمله حالا نه باسیته نه yani اون راحت اجمر راحت ده نه باسیته گل جمله خوشه که مصطفی مرا بجه بجه از ji Parisê pir hez dikim. Bêje ez aşiqê Parisê me. Ez heyrana Parisê me. Min çawa bêje? Je kiffe à Paris. Je kiffe Paris. Je kiffe Voilà. Paris. Quand tu dis je kiffe à Paris, ben le Paris, c'est non. Je kiffe Paris. Très bien. Bêje bêje ev ev heftekiye bêje heftekiye ez heyranê Parisê me. Yani mesela em bêjin belkî berê hez nedikir tenê ev heftekiye heyrana Parisê. Tek çi û ya me nivîsî. Une semaine. Une semaine. Em ê serî jî çi daynin? Depuis. Depuis une semaine. Je kiffe Paris. Bravo. Depuis une semaine, je kiffe Paris. Bravo. Bira kekê Şexmûs Şêxmûs nizan te heta niha qe nehatibû dersê me tişt bê nayê. Tu dikarî ji me re bêjî Bonjour. Na. Bonjour jî na. Bêje ez sê mehe Fransî hîn dibim. Na bise çend mehe tu Fransî hîn dibî? Heftakî. Heftakî. Wow, okey. Heftakî be zehmet e. Okey. Bêje ez Fransî hîn dibim. Dikarî bêjî? Je suis en France. Okey. Em ê ana viya hînî te bikin, bira heval hînî te bikin. Em çawa dibêjin ez Fransî hîn dibim. J'apprends le français. Bravo. Em ê bêjin j'apprends, bêje. J'apprends. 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 Bravo. Le français. Le français. Voilà. J'apprends. J'apprends. Le français. Le français. Car dibêje j'apprends. J'apprends. Le français. J'apprends. J'apprends. Bra hinek ser derke. Voilà, j'apprends. J'apprends. Le Le français. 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 Bravo. Oui. Okey. Kekê min, îja dora te. Mira bêje ew nekin zêde. Mira bêje ez her roj bire ez her roj bardaxek alkolê vedixwim. Je bois un une glace. Na, me do dît. Je bois un bière. Çi bû? Bardax çi bû? Un verre. Te wî îhtiyaca me tune ku em bêjin bardaxek alkol. Ji xwe gava ku te got ez bardaxek vedixwim un verre, em zanin ku alkol e. Je bois un verre, je bois un verre tous les jours. Tous les jours. Xilas pir rehet e. Je bois un verre tous les jours. Heke bardaxa hatırlasana. Verre, vê dersê baş guhdarî. Dersa me xweş. Verre hem tê maneya şûşe, bardax, îskan hem jî tê maneya camê. Cam e, verre. Û hem jî tê maneya kurma. Kurm. Kesk. Verre, belê. Nivîsîna wî ne yek e, lê xwendina wî rast e. Okey. Em ê piçekî zû derbas bin. Mîran tu ji me re bêje bibore. Fesî. Fesî tu ji me re bêje 6 mehe ez hevaleke keçik digerim. Bêje 6 mehe ez li hevaleke keçik digerim. Em ez keçika hevala te yekî digerî yani keçike ji xwe re digerim. Je cherche un copine. Ku tu bêjî un dibe kur. Bêjî une. Un fille. Une, voilà, une fille. Ok, dibe une fille, keçike. Depuis ce matin. 6 meh. 6 mois. Depuis 6 mois. Ok. Xetekî pir xweş e 6 mois bêjin. Lê zehmet e derxistina wî Fransî bêjin 6 mois. Baş e. Donc bê je cherche une copine depuis 6 mois. Je cherche une copine. Copine. Keçika hevala te. Baş e. Kekim dora te. Bêje ev heftekî el tiştekî digerim. Ev heftekî el tiştekî digerim. Depuis une semaine, Une semaine. Je cherche un truc. Un truc, Un bravo. truc. Bravo. Depuis une semaine, je cherche un truc. Un truc, yani tiştekî. Une chose. Un truc. Ok. Îja dora Kemal. Kemal, ji me re bêje ez şalê xwe her ro dişûm. Ez şalê xwe her ro dişûm. Tous les jours, zanim. Tamam. Bêje ez dişûm. Tu yê çawa bêje ez dişûm? Çi? Direme deki. Bi Fransî. Çi dibêjî bi Fransî? Ez dişûm. Lave. Çawa? Je lave. Je lave. Je lave. Şal. Şal pantolon e. Evet. Mon pantalon. Mon. Je lave mon pantalon. Je lave mon pantalon. Tous les jours. Ok, très bien. Her baş e. Kekê min. Kekê Emrah. Emrahê me du hevin, Mistefayê me du hevin. Baran, Baran yek e, eh, tamam. Şükür ez yek. Elbette jî yek e, rast. Carê yekem Mehmet tenê yek. Eh, Mehmet jî hema tu tenê yî. Nasıl? Derê bûm çarkeş kadar. Herê welle. Heqet Mehmet navekî wisa ye herkes Min û Mustafa pir nêzîk hev in. Sosyê me yek dere yek dele. Herê. Herê ez her tim tevî hev dikim. Herê welle. Okey. Kekê Emra. Îja dora te. Bêje em kîjan fîlê bikar bînin cimat ji min re bêje. Attendre. Okey. Bêje. Bêje ev heftekî ye ev heftekî ye ez li hêviya tiştekî me. Voilà. Depuis une semaine, j'attends un truc. Voilà, voilà, super. Depuis une semaine, j'attends un truc. J'attends un truc. Ok. Peki tu ku tu bêjî mesela bêjin depuis ku tu bêjî mesela bêje eva heftekî ez li malekî digerim, li xaniyekî digerim, li çawa bêjî? Depuis une semaine, je cherche. Je cherche. Une maison. Ok, une maison çê dibe? Weke daîre bêjî un appartement. Ok, super. Kekê Baran, ne wisa? Kekê Baran dora te. Alors, ev çend mehe tu, çend wexta tu Fransî hîn dibî? Du sê. Du sê mehe. Ok. Bêje ev sê mehe, ev sê mehe ez Fransî fehm dikim. Je comprends, je comprends. Depuis 3 mois. Je comprends le français, depuis 3 mois. Super. Je comprends le français depuis 3 mois. Ok. Super. Em derbasî Mîran bin. Mîran çekî zor pirs kim. Ok. Xwendin nivîsîn. Ha okey. Bêje ez her roj ez her roj romanekî dixwînim. Erê. Bêje ez her roj romanekî dixwînim. Je lis tous les jours des romans. Na min got romanekî. Romanekî. Une roman tous les jours. Voilà, je lis un roman tous les jours. Ok. Îca bêje ev şeş meh e ez her roj romanekî dixwînim. Belê, divê ez şeş meh e ez her roj romanekî dixwînim. Yani tê manekî camê her roj romanekî diqedîne. Ev şeş meh e. Kerem ke bêje. Romanekî dixwînim. Belê. Depuis 6 mois, je lis des romans. Romanekî, nabêje romana. Voilà, un roman. Un roman, tamam. Un roman. Je lis un roman. Voilà. Depuis, bêjim ser. Belê. Te tous les jours ji bîr kir. Aynen. Peki bêje. Depuis 6 mois, je lis un roman tous les jours. 180 roman. Erê, çawa hesab jî kir. Saet xweş. Îca dora Gökhan, Gökhan piçekî kelecanî dibe em ê tiştekî qolay jê bipirsin. Ok. Bêje ev dibe çend meh ku tu tê vira? Sê meh. Sê meh. Bêje ev sê meh ez tê me vira. Depuis 3 mois, je viens ici. Je viens ici. Je viens Je viens ici. Je viens ici. Voilà. Super. Je viens ici depuis 3 mois. Ev sê meh ez tê me vira. Ev cimet ema cümle gelek xweş in ha. Hûn ê bibînin. Hûn ê gelek saet jî bikin. Hûn ê bi vana bikaribin cümle pir xweş jî çêkin. Ok? Pir baş. Ana. Em dersa xwe ya 41 ji xwe me dest pê kiriye. Me hinekî rewşa we mêze kir. Ana. Em ê tiştekî nû hîn bibin. Fîlekî nû. Belê. Ez dişûm. Em çawa dibêjin ez dişûm? Je lave. Je lave. Ok. Je lave. Berê xwe bidinê cemaet. Je lave. Ez dişûm. Okey. Ez çawa bijim ez qirêj dikim? Ez qirêj dikim. Je salis. Voilà. Je salis. Okey. Ez qirêj dikim. Ana. Berê xwe bidinê. Gava ku tiştekî mesela em bêjin şalê te qirêj be tu şalê xwe dişûyî. Ne wisa? Lê gava ku mala te qirêj be tu mala xwe naşûyî. Mala xwe çi dikî? Temîz dikî, paqij dikî. Aynen. İşte ev fiîla ji me re lazim e. Bile çiqa nêzîkî hev e ne wisa? Lê divê em pêşî ferqa wî bizanibin. Mesela ez dikarim îskanekî bişûm, ez dikarim şalê xwe bişûm, ez dikarim xwe bişûm. Lê malek yani şuştina malekî biçe zehmet e. Loma em malê paqij dikin. Ne? Bi wisa bikar tînin. Malê paqij dikin. Mesela van dere paqij dikin. Okey? Em ê ana paqijkirinê hîn bibin. Baş e. Em ê çawa bêjin ez paqij dikim ne ku ez dişûm bi Fransî. Okey? Çi? Mêlanjê tevî hev dikim, ew dikim. Nav hev dixim. Tu caran nav hev dixî. Tu caran nav hev dixî, bira. Nettoyer, bravo, bravo, nettoyer. Okey. Em ana bêjin, ev wek fiîl e. Me got je lave, okey. Em ê ana bêjin je nettoie. Je nettoie. Bira ke bêje je nettoie? Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie chez moi. Je nettoie chez moi. Je nettoie chez moi. Je nettoie chez moi. Je nettoie ici. Je nettoie ici. Je nettoie la table. Je nettoie la table. Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie. Je nettoie. Ok, super. Berê xwe. Na. Paqij dikin. Paqij dikin. Pir nêzîkî hev in, pir nêzîkî hev in. Lê net eynî tişt in. Ok. Je nettoie. Je nettoie. Ok, ez paqij dikim. Je nettoie. Je lave yanî ez dişûm. Ok, em viya hîn bûbûn ji xwe, ne were? Je nettoie, ez paqij dikim. Bira kes binivîsîne viya. Bira kes binivîsîne. Ez pa tu jî binivîsîne. Qelema te tune, qelem. Je nettoie. Je nettoie. Xwendina wî. Je nettoie. Nettoie. Voilà. Je nettoie. Aynen. Je nettoie. Binivîsînim vaya. Je nettoie ma chambre, je nettoie chez moi, je nettoie la salle. Zanîn? Paqij dikim yanî. Malê paqij dikim, bira paqij dikim. Paqij dikim ne balayê. Na, na. Ew balayê gêzîkirin e. Gêzîkirin. Evet. Vê nettoyer bêjin, hemî cûr vê bêjin yanî temîzkirin, bo temîzkirin yanî paqijkirin. Qurban bira xwe, yanî ew hene ha, hinek nüans hene zanî. Paqijkirin me wekî giştî ye ku tu bi gêziyê nikarî her derê paqij bikî. Ku te got paqijkirin, tu bi gêziyê jî paqij dikî. Ev tiştê ku tu dibêjî gêzîkirin e. Evet, baleyê. Je balaye ici. Yani dibêje ez vira gêzî dikim. Yani gêziyek sivrikek li vira dixim. Okey? Eva tamam e we nivîsî? Bien. Okey. Baleyê te kurmancî merkez bihîstî? Erê min merkez 20 heb navî heye. 20 heb navî heye. Ser merva geştî ew. Okey. Heke ez viya nivîsî? Okey. Em ana bêjin em ana kelimekî din hîn bibin. Em ê kelimekî din hîn bibin. Em çawa dibêjin ode bi Fransî? Şamb. Herkes zane. Kî nizanibû? Bira dest xwe rake. Okey, okey, okey. Şamb. Şamb. Bira ke bêje şamb. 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 Yê ku nizanibûn mesela. Kesên ku nizanibûn. İngilîziya wî dizanibûn? Dibêjin room lê tiştekî din jî heye. Chamber dibêjin. Okey. Bi koka wana yeke mesela. Bê kelimekî din heye ji bona odê bi İngilîzî. Dibêjin chamber. Chamber, chambre. Koka wana yeke. Chambre tê mana odeyê. Okey. Chambre. Ez ana viya binivîsînim. Chambre. Hejî nabêjin piyes. Piyes jî dibêjin. Rast e, piyes jî dibêjin. Piyes naxwe. Piyes sanayîtir e ben. Chambre. Chambre tê mana odeyê. Bira herkes binivîsîne viya. Chambre. Chambre. Çi ye? Feminen an masculine? Feminen. Okey. Baş e ode em ew ê jî hîn bibin. Sal, salon, seder dirêj bikim gelo. Yek, du, du. Çi? Salon he salon e lê hinek niyans hene. Ew salon cana ciyê wisa mezin jî tê ber çavê me, tîne ber çavê meriva. Sal jî heye, sal wek sinifa dibe. Em zêde tev nekin. Şamb ev ya fehm kir, şamb ode, okey. Ez ê çawa bêjim? Ez odê paqij dikim. Ne ku ez bêjim oda xwe paqij dikim. Ez odê paqij dikim. Ez çawa bêjim? Je nettoie chambre. Je nettoie Voilà, je nettoie la chambre. Je nettoie Je nettoie la chambre. Ok. Berê xwe bidinê. Cemal. Je nettoie la chambre. Ez odê paqij dikim. Je nettoie la chambre. Ez odê paqij dikim. Belê tercümayê baş binivîsînin nebêjin ez oda xwe paqij dikim. Çimkî eva ne ew tişt e. Ez odê. Erê ez odê paqij dikim. Em wisa dibêjin. Lê odê xwe ayetî Em ê siriya wî heye. Ecele nekin. Bira serê we gêj nebe. Okey. Tenê viya binivîsînin. Je nettoie la chambre. Ez odê paqij dikim. Ez odê paqij dikim. Okey. Mesela em bêjin la chambre c'est lavé. Ode şuştî ye. C'est lavé. Em ji xwe viya hîn bûbûn. Okey. Mesela dikarim eva tê mana şuştî ye. Ez dikarim mesela bi viya hezar tişta çêkim. Le verre Le verre c'est lavé. Anê hûn ê piçek bisekinin ha di vir de. Le verre c'est lavé. Hûn dikarin bêjin ce verre yani vê bardaxê ha ce verre ce verre vê bardaxê ha c'est lavé. Vê bardaxê ha şuştî ye. Okey. Ev ya ji xwe tiştê ku em hîn bûn. Newre dersa dinê me got. Ja ya dinê çi bû? Qirêj. Em çawa bijin qirêj e? Na salê şor e. Salê şor e. Na sê sal. Bravo. Qirêj e. Sê sal. Rast e. C'est vrai. Cima te va got vo qalib e yani ya. Okey. Belê xwe bidinê. C'est sale. Bira kevce sale. Sale. Sal. Sale. Sal. Yeko yeko. Sal. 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 Okey. Okey, c'est sale yani qirêj e. Kirli yani. Erê kirlî ye. Em bêjin qirêj e. Okey. Qirêj e şuştî ye. Em ê çawa bêjin paqij e. Îcar baş me re lazim e. Çimkî em hîn bûn ne were. Me got je nettoie yani ez paqij dikim. C'est nettoyé. Bravo, c'est nettoyé. Em dikarin bêjin c'est nettoyé. Paqijkirî ye tê wî manê. Nayê mana paqij e lê tê mana paqijkirî ye. Ana birêne, ecele nekin. Em dikarin bêjin berê xwe bidinê. C'est nettoyé. Em dikarin wisa bêjin c'est nettoyé. Lê em dikarin wiha jî bêjin. C'est propre. C'est propre. Ok? C'est propre. Cimat, ferqa vana çi ye? Ez ji we re bêjim. Binê, hûn dikarin wiha bêjin. Gava ku we got c'est nettoyé, tê mana paqijkirî ye. Paqijkirî ye. Yekî paqij kiriye, tu bijî paqijkirî ye. Ku te got c'est propre, tu bijî paqij e. Ok? Paqij e. Ferqa wana ev e. Ok? Lê eva ji me re lazim e propre. Mesela ku xelk negota propre min ê bigota ew xer ne lazim e. Nettoyé bas e. Lê na divê hûn her du forma jî hîn bin. Ok? C'est nettoyé, c'est propre. Em ê ana xwendina jî binivîsîn û navberê bidin. Ok? 15 deqe navberê. Ez ana binivîsîn ferqa jî, tercümayê binivîsîn. C'est nettoyé, c'est propre. Yani ferqek pir piçûk e ha, propre. Dibê paqijkirî ye. Paqij. Aynen paqijkirî ye. Paqij. Ve vacî paqij e. Her temiz e, paqij e. Temizkirî ye, temiz e. İdî ferqa wê çi be bi kurmancî bi fransî ye. Je travaille dans un hôtel. Je travaille dans un hôtel depuis un mois et demi. Depuis un mois et demi. Et donc, je cherche pas de copine parce que voilà, j'ai une copine. Et je regarde des séries américaines. Je regarde le Big Bang Theory tous les soirs. Tous les soirs, je regarde le Big Bang Theory. C'est une série américaine. J'aime beaucoup. Je kiffe. Je kiffe cette série. C'est très bien. Et c'est très drôle. C'est très drôle. Je ris beaucoup. Ha, ha. C'est trop bien. Et avant, je vendais des légumes à mouche. Je vendais des légumes, des tomates, des pommes de terre, des aubergines, des carottes. Voilà, je vendais des légumes dans la ville de Mouche, avec mon père, avec mon père. On avait un cheval, un cheval, un cheval avec une petite voiture derrière qu'on dit Python et on mettait des tomates sur la voiture et avec le cheval on criait, on disait zab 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 zab. On vendait, moi et mon père, on vendait des légumes. Et avant, j'habitais avec ma famille, avec ma mère, mon père, mes frères et mes sœurs. Et avant, j'aimais beaucoup Mouche. J'aimais beaucoup Mouche. Et j'aimais beaucoup les champs du tabac. Du tabac, vous savez, le tabac, c'est celui-là, le tabac. Le tabac de Mouche, le tabac de Mouche est très très connu. Est très connu et c'est trop bon. C'est très bien. Donc, nous, on avait deux champs de tabac et on cultivait du tabac et on vendait des légumes, voilà. Et le soir, je regardais la télé. Je regardais la télé et je regardais Casper. Vous connaissez Casper? Oui. Oui. Casper, ouais. Ok. J'aimais beaucoup Casper. Quand j'étais petit, j'aimais beaucoup Casper. Et Power Rangers. Power Rangers. Voilà. J'aimais beaucoup quand j'étais petit. Alors, très bien. Maintenant, تشتكم مكو كيم زاد فهم كر. أنا عندك كلمة هنا دبن وانا هي بدل. از دیسا والا تکرار بکم لی آنا ام تشتی نوهیم بدن. و باش گوی خدا. مگو چه؟ مگو quand j'étais petit. Quand j'étais Quand j'étais Quand j'étais petit. برای خود بدونی. Quand ده معنا کنگ. کنگ پچوک بگی. لینا بجه از کنگ پچوک. بجه گاوا کو از پچوک. وقتا کو از پچوک. گاوا کو از پچوک. Quand j'étais petit. اگه مثلا جمره تشتکی نویه. Quand j'étais petit. Quand j'étais petit. Ama برای خود داریم. ننویسینو. ننویسینو. ام چند بشیم petit بکرمانجی؟ پچوک. پچوک. برای خود داریم. بلکه اونه بیجن او ما مستطیج تشتی برادای بیجیش مرا تا علاقه وانا به هفدوله تنه لنا هيا petit ت حرف ت ده هندك زمان ده دگوهره ده به چه یعنی مینا کرمانجی ام لموشه بیجن تجاری ل فارسی وانا بیجن چجاری. تجاری. Ew nabêjin tu carî dibêjin çi carî. Te û çe diguher. Koka vana yek e. Çima koka wana yek e? Çimkî. Bi kurmancî zıttê piçûk çi ye? Mezin. Mezin. Baş. Mezin. Her wiha em çi dibêjin bo tiştekî mezin em kelimekî din em çi dibêjin? Çekî. Gir. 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 Erê rast e gir ji bo tiştekî gir e. Ne ku însanekî mezin. Rast e. Lê gir tê mena yanî zıttê piçûk e jî gir e. Gir. Bi Fransî em bêjin grand. Eva ne tesadüf e. Grand. Bira ke bêje grand. Grand. Okay. Ana em îdî bi kurmancî nabêjin gir. Ez girim. Ne ez bêjim ez mezin im. Ez ji wî meztir im. Em wisa dibêjin. Lê gir ji bona eşya em dibêjin. Lê Fransî ji bona çi dibêjin? Ji bona mezina dibêjin. Il est grand. Okay? Mezin. Piçûk, petit, mezin, grand. Mesela dikarim wiha bêjim. Avant j'étais petit, mais maintenant je suis grand. Avant j'étais petit, mais maintenant je suis grand, non? Bah oui. Je travaille, je suis un homme maintenant. Voilà. Donc, ji me re du kelîmê pir muhîm. Hop. Ji bîr nekin. Gir, giran. Koka wan neke, tê mena mezin. Okay. Ana. Ez ê cümle xwe binivîsînim. Avant. İdî em ê wisa yani kelimê pir kin çê nekin çünkü em va kelime va cümle va qaliba em êdî dizanin. Em dikarin bêjin. Avant j'étais petit. Mais maintenant devam bikin em ê çi bêjin? Voilà. Mais maintenant je suis grand. Okay. Berê xwe bidinê. Yek, du, du. Ev ya jî ez îdî wekî kelimekî nû hesab dikim. Çima? Hûn vê kelimeya dizanin. Kan. Lê di vî cümleya de nayê mena kengê ez piçûk bûm. Em kurmancî wisa nabêjin. Nabêjin kengê ez piçûk bûm. Bêjin gava ku ez piçûk bûm, wexta ku ez piçûk bûm. Ne wara? Hûn çi dibêjin Fesî? Gava. Gava ku hûn wexta çax em kurmancî çaxa ku ez piçûk bûm em kurmancî a mûşî wisa jî dibêjin. He? Dema em piçûk bûn. A dema em piçûk bûn aynı. Tê maneya hemûya. Dema ez piçûk bûm, gava ku ez piçûk bûm, çaxa ku ez piçûk bûm, em dibêjin çax mesela aliyê mûşî em dibêjin çax çaxa ku ez piçûk bûm. Wexta ku ez evana hemû bi kanê tê gotinê. Okay? Îja berê xwe bidinê quand j'étais petit em ê îdî em ê ew ê bikar bînin gava em bikar bînin okay? Gava ku ez piçûk bûm Okay. Quand j'étais petit. Okay? J'étais petit ez piçûk bûm. J'étais riche yani çi? Ez zengîn bûm. Ez zengîn bûm. Yani bi behsa berê dikim. Avant j'étais riche, mais maintenant je suis pauvre. Ez berê zengîn bûm, lê niha ez feqîr bûm. Okay. Ana yek, du, sê. Ev ya êdî dibe me re sê tişt. Gava ku ez li Mûşê bûm yan jî gava ku ez li Geverê bûm Ez her roj dixebitîm. Em ê çawa bêjin? Gava ku ez li Geverê bûm ez her roj dixebitîm. Kî dikare bêje bira dest xwe rake pêşî. Ez bizanim ka bê kî dikare kî nikare. Gava ku ez li Geverê bûm ez her roj dixebitîm. Tenê çar kes, pênc kes tenê dikare bêje? Okay. Tu jî tam dikare tu re mişkî. Okay, Baran. Bêje. Herkes nivîsî ne wisa? Jê dibim ma? Okay. Kerke Baran. Gava ku ez li Geverê bûm ez her roj dixebitîm. Quand j'étais le Gever. Okay, très bien. Quand j'étais le Gever. Uh-huh. Toujours travail. Ok. Quand j'étais le Gever, toujours. Toujours travail. Ok. Baş e. Ana. Bira Mehmet ji min re bêje. Mamoste ji te li gever. Tu enê tu pirs cewaba pirsa min bide. Tu yê çawa bijî? Tu wisa bijî em paşê em ê binêrin ka bê kî xeta kiriye. Tu yê çawa bijî? Gava ku ez di Geverê bûm ez her roj dixebitîm. Quand j'étais à Gever. Okey, quand j'étais à Gever, tamam. Je travaille tous les jours. Okey, super. Quand j'étais à Gever, je travaille tous les jours. Okey. Miran, îca dora te tu müdahale bike. Tu yê çawa bêjî? Ez bêjim quand j'habite à Gever, je travaille tous les jours. Okey. Ya heta na hê kes tam rastî negoha. Okey. Je travaille, travailler. Ah, me got jî te fehm kir. Okey. Baş e. Bira Hesen nokteyê dayne. Hesen. Quand j'étais à Gever, je travaillais tous les jours. Bravo. Ev işte. Quand j'étais à Gever, je travaillais tous les jours. Tiştekî muhîm e. Tiştekî muhîm e. Cim'e şahane. Okey. Çima eva nabe? Çima toujours travail nabe? Çimkî je tune. Û travailler jî danenîtiye. Zanî? Je travaillais. Voilà. Je travaillais tous les jours. Okey. Ez am tu çi dibêjî toujours di vir de dikare were bikaranîn. Mesela wekî şûna her tim. Je travaillais toujours. Lê tous les jours çêtir e. Baş e. Baş e. Eva nabe. Eva quand j'étais à Gever je travaille belê. Eva jî kêm bû. Em ê tenê viya lê zêde kin tamam. Je travaillais tous les jours. Ev ya ji min re binivîsin ciman. Gava ku ez Gava ku ez li Geverê bûm Gava ku ez li Geverê bûm Nabe gava ez gever bûm yanî Çima tu gever bû bay? Mesela bêje je suis je suis travail hat hat bê je suis travail yanî ez xebatim ha jî tu bêjî je te gever. Bêjî a gever. Eger a nebo erê bêjî a gever. A gever. Wê çaxê Dibe li Geverê. O ew tîpa ayê dikeve şûna wek abî tê yanî ez tê dibînim wekî. Na na na. Tê şûna lêyê. Gava ku ez li Geverê bûm. Gava ez li Geverê bûm ez her roj dixebitîm. Ev ya hîn dibin we gelekî bihîstiye. Dan. Me pir bihîstiye ne wisa? Dan. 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 Evet. Ama dönê ye. Dönê. Dan. Don rê hundir de. Hundir de. Aynen. Nav de. Pir baş e. Lê ecele nekin. Berê xwe bidin. Herkes viya nivîsî? Okey. Pir baş e. Ez çawa bêjim ez li Parîsê me. Ez li Parîsê me. Je suis à Je suis à la Paris. Je suis à Paris. À Paris. Je suis à Paris. Ez im li Parîsê. Ez Parîsê me. Baş herkes viya zana? Dersa me ewil bû. Je suis à Paris. Je suis chez moi. Je suis chez moi. Yani çi? Ez mala xwe me. Süper. Ez Je mala xwe me. suis je suis dans chez moi hundir mala xwe de. Na, acele neke. Okey. Berê xwe bidin. Je suis à Paris. Eva tê mana ez li Parîsê me. Ez li Parîsê me. Okey. J'étais à Paris ez li Parisê bûm. Belê. Aynen wisa. Ana. Ez ê çawa bêjim? Belê rast e binê ferqekî pir piçûk e ha. Hema bêje qet ferq jî tune. Lê bi kurmancî tu dikarî bêjî ez nav Parîsê me. Belê tu ne wisa ez nav Parîsê me. Ana ez di Parîsê me heye û ez di nav Parîsê me heye. Mana wana zêde ji hev dûr nînin. Em ê çawa bêjin? Je suis dans Paris. Je suis dans Paris. Je suis Je suis Na la le nayê pêşiya şehir. Je suis dans Paris. Je suis dans Paris. Ez nav Parîsê me. Dans le rue mesela. Je suis dans la rue ez di nav sikakê me, di nav cadê de me. Berê xwe bidinê ez di nav Parîsê de me. Ez di nav Parîsê de me. Ez ana mînaka bidim wê tam bikeve hişê we. Mîna ku qutîkeke hebe, mîna ku tiştekî hebe tu di nav de bî. Mîsala ku me da zêde tam nebû. Parîs ne ciyekî girtiye ku tu bikevî nav de. Zanî? Dê ana û nihê bibînin. Ez ana behsa odeyê bikim. Ez ê bêjim ez di nav odeyê de me. Ez di nav odeyê de me. Ez ê çawa bêjim? Je suis dans les chambres. Voilà, je suis dans la chambre. Aynen belê. Ez nava avê de me. Çê dibe. Gava ku ketî nav avê her tê te tê girtinê. Je suis dans l'eau çê dibe. Okay? Dans l'eau. Tabii tabii tabii. Gava ku te got dans her tu di nav de yî. Derdora te biçekî girtî ye, okay? Je suis dans la chambre. Berê xwe bidinê. Je suis Ö dibê Way te û je suis dans la chambre. Ku ez bijim je ez di oda xwe de me, em viya hîn nebin em hîn bibin. Je suis dans ma chambre. Em viya hîn bibin. Ecele nekin. Em ana tenê ew hîn bibin. Ez je suis dans la chambre. Okay? Je suis viya ji binivîsînim. Je suis dans la chambre. Ama fara ez maşînê de me dikarim Ez dikarim bêjim. Were were. Min jî dibêjim maşîn. Min jî dibêjim maşîn. Ma be brat. Abdullah diyor ki nerede dersi? Pas de problème. Je suis en retard. Oh, Parce il que- est en retard. Parce que j'avais un rendez-vous. Oh là là, très bien, très bien. Bravo. Bravo. Il est en retard. Ouais, mais il avait un rendez-vous. Ouais, très en retard, ouais. Je suis dans la chambre. Je suis dans la chambre. Binivîsînin ew ê pir zelal be ev ya. Binê ev a pir zelal be meraq nekin. Camêr di nav tîranê de ye. Di nav metroyê de ye. De dikevî hundirî metroyê ne are. Tîranekî ye. Em ê çawa bijin ez di nav metroyê de me. Je suis dans le métro. Xelas je suis dans le métro. Je suis dans le métro. Je suis dans le métro. Ez nav metroyê de me. Ez nav metroyê de me. Je suis dans le métro. Dans le train. Dans le RER. Dans le bus. Je suis dans le bus. Çi dibe yani? Nav de tiştekî ye dikevî nav. Nav de okey? Der nav bi kurmancî got ku nav yanî derdorê biçekî girtiye. Ha bêje. Ev ya te pirsî bû ji xwe. Na pirsî. Ez çi bêjim? Neke ne. Ez çi bêjim te re çi ez koma. Yani cevabı biden. Te re çi ez kome. Te ez te re bêjim okey? Ça te regarde pas. Ça te regarde pas où je suis. Cema jê ber, dev jê ber. Tenê vaj bura ew ê bû. Bura Kemal bû. Kemal hez dike tiştê. Je suis dans la chambre, je suis dans le métro, je suis dans l'avion, je suis dans le bus, ok? Je suis dans. Ok, d'accord. Ana eva tamamen şey eva zelale lê ez ê ana tiştekî piçekî tevê hev kim. Ok. Belkî piçekî zû be lê ji min re ji bona çi lazim û ji bona wext ji bona wextê min ev ya da. Çimkî ev ya ji bona wextê ji me re lazim e. Mesela bi Fransî dibêjin Mesela dibêjim ez sê roj şûnde tême Parîsê. Telefonê derkim dibê Mistefa ez sê roj şûnde têm Parîsê. Ka ku min vî tiştê ji Mistefa re got Mistefa zane ku ne ku ez ê nav sê roja de werim Parîsê. Ez ê sê roj şûnde yanî wê sê roj xilas be paşê ez werim Parîsê. Ne were. Ez ê heftekî şûnde bixebitim. Heftekî şûnda. Heftekî di vir dimîne şûnda yani ne nav heftekî. Ez bijim ez nav heftekî de dixebitim ez zanim. Ez zanim ku nav heftekî de belkî roja pênca belkî roja çara ne were. Herkes wisa dibêje bi kurmancî ve çawa ye eva? Hesen. Haftiya dî ez şûn. Haftiya dî. Okey. Haftiya dî. Nav belê cemaet ez behsa du tiştê cuda dikim. Berê xwe bidim. Yek herkes ev ya ez zanim herkes wiha dibêje. Ez nav heftekî de tême Parîsê. Yani tê wê manê ku belkî roja pênca werim, belkî roja şeşa werim, yani beriya ku heftekî biqede ez werim Parîsê. Ha. Îja pirsa min eva ye. Hûn çawa dibêjin Hesen, Fesî, Mîran? Em bêjin ez ê sê rojî dî hêm. Ha, sê rojî dî. Okey. Süper. Süper. Ez ê heftekî dî ez ê werim. Süper. Em wisa jî dibêjin. Rast. Dibêje ez ê sê rojê din werim Parîsê. Yan jî ez ê sê roj şûnde werim Parîsê. Baş e, aliyim ev her du tê eynî manî. Ne wisa Emre? Serwext dibî? Okey. Ku min got sê rojê di ez tême Parîsê, sê roj derbas dibe, şûnde ez tême Parîsê. Baş e. Ana. Ev ya ev ya bi Fransî pir tevê hev. Divê ez anha behsa viya dikim ku hûn paşê ew nebin, gêj nebin. Normal, normal. Eger ez bêjim, ez ê çawa bêjim ez tême Parîsê? Bravo. Je viens à Paris. Bravo. Je viens à Paris. Ez tême Parîsê. Okey. Belê. Ez tême Parisê. Ku ez bêjim di nav sê rojan de Di nav sê rojan de ez tême Parîsê. Heke serwext be. Ez bêjim sê rojê dî sê rojê dî ez tême Parîsê yan jî em ê bêjin sê roj şûnde. Okay. Ev her du tê enî maneyê ne wisa? Sê rojê dî sê roj şûnde tê enî maneyê. Okay. Berê xwe bidinê. Di nav sê rojan de ez tême Parîsê kê kê min vî hinek bin de binivîsînim. Ez ê bêjim sê rojê dî. Okey ji bona her kesî. Baş e? Sê rojê dî. Baş e? Sê rojê sê rojê dî ez tême Parîsê. Gava ku ez Fransî hîn bûm ev ya mêjiyê min rijand. Heqeten mêjiyê min rijand. Ya min got eva çi ev çi mantiq e, eva çi ew e. Ya min got tiştê wiha dibe ka. Çima ez ana ji we re bêjim. Ya normal ana kurmancekî ku hîn bû got dan tê manaya nav. Newsa je suis dans le métro, ez nav metroyê de me, ez nav odê de me, ez nav otobêsê de me. Ez ê bêjim Ji bona viya di nav sê rojan de ez ê bêjim dan tixwe jo. Normal ez ê wisa bêjim ne wisa? Di nav sê rojan de. Otomatîk ez ê wiha bifikirim. Ne were. Ez ê bêjim dan tixwe jo je viens à Paris. Lê ne wisa ye. Ne wisa ye. Ecêba mezin. Ecêba mezin serê meriva gêj dike eva. Berê xwe bidinê. Ji bona viya jî sê rojên dî. Ew sê rojên dî camêr nabêje sê rojên dî. Dibêje dans trois jours. Dibêje nav serê meriva gêj dike. Tabii. Ji bona sê rojên dî dibêje dans trois jours. Lê ji bona di nav sê rojan de jî dibêje çi zanî? Dibêje en. En trois jours. An jî tê manaya nav. Lê di wexta de Dan nayê manaya navê, tê manaya dîh. Sê rojê dîh. Okey? Ev ya divê em anha hîn bibin. Baş e. Be ku yekî ji we re got en trois jours en ev ya tê manê en trois jours keremê min çiqa feqîr in ya. En trois jours Okey. Je viens à Paris. Di vir de sê rojên dî dibe dans trois jours. İşte ji bona vîya tevê heve. Serê merva gêj dike. Okey. Dans trois jours. Dans trois jours, je viens à Paris. Ku yekî ji we re got dans trois jours je viens à Paris tê mane ez sê rojê dî tême Parîsê. Ne ku nav sê roje de têm Parîsê. Baş e. Dans 3 jours, je viens à Paris. Cimet, berê xwe bidinê. Me got çi? Çar. Ne were? Çar. Pênc dîsa dane lê manekî din e. Dî em wisa bêjin yan jî şûn de. Eynî aha hûn ê binivîsin ser deftera xwe çimkî hûn tenê viya binivîsin wê serê we gêj be. Çimkî ev ya tê manekî din jî û şeş an nav mesela bêjin em aha binivîsin en 3 jours nav sê roja de. Nav sê roja de. Ez ê çawa bêjim salekê dî ez tême Parîsê. Salekê dî ez tême Parîsê. Je viens un an, un an, un. Dans un an, Je viens à Paris. Dans un an. Voilà. Dans un an, je viens à Paris. Ya ku wesa kir ku ji we gotin dans un an şaş nebin çimkî liyazonê çêdike. Dawiyê de ew heye ya se heye ya. Dans un an dibêjin cema. Ok. Ez çi dibêjim ala? Dans une semaine, dans une semaine, je vais à Bordeaux. Dans une semaine, je vais à Bordeaux. Na, xeta nava heftekî de na Haftek şunda. heftek şunda. Bravo. Heftekî dî mi çi got? Estimet. Ez tê me, je vais. Je vais. Na. Ez ê biçim. Na, ne ku ez ê biçim. Ez diçim. Ez diçim Bordeauxê. Bordeaux. Je vais à Bordeaux. Ok. Alors, pir baş e. Je travaille dans un mois. Yani çi? Je travaille dans un mois. Ez dixebitim. Devam Salekê ez dixebitim. Na, na, ne di nav de na. Mehekî dî ez ê bixebitim. Moi, ha. Dans un mois. Em goxet en tê Na, dans un mois. Dans un mois ez ê bixebitim. Yani dans un mois je travaille. Mehekî dî ez dixebitim. Maintenant, je travaille pas. Mais dans un mois, je travaille. Ok? Dans un mois, je travaille. Ok. Ana, ku ez bêjim. Ouais. En une semaine, en une semaine, en une semaine, je peux nettoyer cette salle. En une semaine, en une semaine, je peux, yani çi? Dikarim, je peux nettoyer cette salle. Sê rojê dinê Ne ku sê rojê dinê? Voilà, nav heftekî de, nav heftekî de. Ya va zaf saç me. Ez ê bêjim, en une heure, en une heure, je peux nettoyer ici. Saatekî de Aynen saatekî de ez dikarim bira paqij bikim. Saatekî de. Em dikarim wisa jî bêjin. Nav saatek de, yani saatekî de ez dikarim bira paqij bikim. Yani saatek naqede ha. Yani nav saatekî de. Nav saatekî de. Okay. Baş e. Okay. Okay. Defterê xwe bidin. Defterê xwe bigirin. Ew xwe tof kin. Em hê vegerin ew nekin yani lê me fehm kir ka bê ferqa çi yani tiştê talûkiye ev e ku hûn wisa şaş fehm bikin. Mecbûr me ez ana bêjim. Okay. Baş e. Alors, j'étais dans le métro, j'étais dans le métro. Mon portable a sonné. Tut, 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 tut. Et donc, je parlais au téléphone, je parlais au téléphone. Un monsieur m'a dit, mais pourquoi vous parlez dans le métro? Alors il m'a dit, pourquoi vous parlez dans le métro? J'ai dit, monsieur, pourquoi pas? Ah oui, pourquoi pas? Mais tu شو معنى؟ شو معنى؟ Mais je me Chico. شو معنى Voilà. Pourquoi vous parlez dans le métro? شو معنى؟ معناها أنا حكى معايا. Ok. Super. Alors, quand j'étais petit, quand j'étais petit, je regardais Casper tous les jours. Super. Gava Casper. Çünkü min her ro li Casper dinêr. Super. Ew dersa wê hewla. Bravo. Her bijî. Dibê quand j'étais petit, je mangeais des bonbons tous les jours. Gava ez küçük bûm Şekerê çi? Şekerê Eydê. Ne? Ne yani şekerê normal. Şekerê Eydê var. Şekerê sor. Bonbon şekerê Eydê. Ok. Super. Alors, et quand j'étais petit, je mangeais du yerni presque tous les jours. Monsieur, quand j'étais, oh, non, c'est vrai, me dit. Quand j'étais petit, je mangeais du toraq presque tous les jours. Hemen her roj toraq dixwar. Bravo. Gava ku ez küçük bûm, Me hema hema her roj toraq. Min hema her ro toraq dixwar. Ok? Toraq yew yê spî heye. Erê ha penêrê hûrkî ya. Penêrê hûrkî ê erzan. Toraq erzan e. Ama xweş bû.